Hevdemî gefên serokê Tirkiyê ji bo encamdana operasyoneke leşkerî li Rojavayê Kurdistanê wekû cara yekem dibêje, operasyon pir nêzik bûye û eger heye, îro yan jî sibe were encamdan. Hêznet Tirkiyeyê din gihiştine sînorê hevbeşê Rojavayê Kurdistanê bi Tirkiye re û Pentagona Amerîka jî daxuyaniyek derbarê belav kir. Ajansa Anadoliya Tirkiye da zanîn ku neh barhilgirên leşkerî barê wan otomobîlên leşkerî yên martal kiriye. Barhilgireke leşkerên Tirkiye gihişte qezaya Axçaqal'a ya ser bi wilata Şanlıurfa li gor hincê derên medyayî belavkirine, armanca şandina wê kerwanê leşkerî yên nû hêzkirina hebûna hêzên Tirkiye li ser sînorê Tirkiye bi Kurdistana Sûriye û Sûriyê re ye. Amadabaşiyeke ji encamdana operasyona leşkerî re. Her girêdayî mijarê, Wezareta Beravaniyê Amerîka ji aliyê xwe ve matirsiya xwe jê egera encamdana Tirkiye ji operasyoneke leşkerî re bi tena xwe bi bê hevrêzkarî bi Amerîka re li Rojavayê Kurdistanê daxuyanî. Do roja şemiyê di daxuyaniyekê de Pentagona Amerîkayê li ser zarê berdevkê xwe Sean Robertson ragihand. Em bêhtir guhdanê didin garantiya karê ewlekarî ew yek baştirîn riya pêşketinê ye ji me tevan re. Lê eger Tirkiye bi tena xwe û bê hemahengî bi Amerîka re operasyon encam da, dê berjewendiyên di çarçoveya garantiya ewlekarî de yên Tirkî Amerîkî hevbeş têkbirina rêxistina Daişê lawaz bike. Beriya daxuyaniya Pentagonê Erdogan ragihand bû ku an hemî hişyariyên xwe derbarî Rojhilatî Firatê ji hevpeymanên xwe re gotine arasteyî wan kirine. Tirkiye sebir pir kişandiye tanha lê di nêrîna wan de dewriyên hevbeş yên bejayî û esmanî bi tenê gotineke û tanha Amerîka ji Tirkiye re zelal nekiriye. Gelo rêxistina YPG PKK ku li gor Erdogan dibêje Amerîka dixwaze dibin sernavê Qesedê de li wan veşê re û çavê xwe li ber wan bigire rêxistineke terorî ye yan jîna. Lewma Tirkiye bêçar bûye operasyona leşkerî di 2 ta 3 rojên bê de dest pê bike. Wezîrê Berevaniya Tirkiye Xelûsî Akar jî di vê derbarê de di peywendiyeke telefûnî de bi Mark Esper, Wezîrê Berevaniyê Amerîka re gotibû karê devera aram Rojavayê Firatê bi ser neketiye û hatiye rawestandin. Wilayetên Yekgirtî Amerîka jî beriyan ha ragihand eger Tirkiye operasyona xwe dest pê bike ew ê xwe ji Rojavayê Kurdistanê vekişîne da ku tur û birûbûn navbera artêşa Tirkiye û hêzên Amerîkî de durust nebe. Alî Umar.